Belê temaşevan hêja di beşa duyemîna dîtgehê da dîsa em behevranı niha em dixwazin xêratina rêzdar Yusuf Uygar bikin, Doktor Yusuf Uygar ku civaknas e rêzdar hûn bi xêr hatin bernameya me. Nav xêr dabin. Xwat ber. Rêzdar di dema pêşiyê da di beşa yekemîn da me behsa Îranê kir, behsa şerê İran û Amerîkayê kir ku bandora wê çawa li ser Kurdan, li ser Başûrê Kurdistanê dike. Em dixwazin wek kesekî ku tu nêzî derdorên Dem Partiyê û kulîsên siyasetê tu ji me re behsa wekê bikî. Vê heftê di civîna komê da Koma Dem Partiyê da Tuncer Bakiran jî behsa êrişên Îranê kir û ew şermezar kir. Çi got û Dem Partî divê mijarê da xwedî çi sekneyê? Tu dikarî ji me re çi bêjî? Dem Partî ew wî nêrîna wî gorî Tirkiye yani Rojhilata Navîn ber bi aşitiye yani dixwaze çawa Tirkiye çi dixwaze yani li çar parçe Kurdistanê jî ew yani tê gotin da ji bo Îranê jî dibêjin yani ew gelê Kurd gere bi heqê xwe tev were qebûl kirin û bi aliyekî demokratîk komar were ava kirin li Îranê. Yani ev şerê ku nû dest pê kiriye sedemeke wî jî ew e ku Îran aliyê pergala xwe ve eveke diktatorî ye, devleteke diktatorî ye. Yani dibin ew molla da mela da dibin destê wan da gelê Îranê tev acizin û eveke demokrasiyeke rûniştî tune ye. İja ji bo wî niha yani Dem Partî çawa ku ev pêvajoya ku Tirkiye pêş ketiye çi dixwaze li vir û li wir jî ji bo gelê Kurd evî dixwaze. Yani ev êrişên Îranê eva çend mehe yani zêdetir bi wehşane ser Kurda berdewam dike. Gava ku şer rawestî Îranê dîsal Kurda da. Şer destpêkir jî Îranê dîsal Kurda da. Ji bo wî yani ew çi rê pêşiya ew din dewletê din pergalê din hene ew rêya ji bo Kurda ji bo gelê din jî niha li pêşiya Îranê jî gere hebe gere ew jî pêvajokî dest pê bike. Yani ewa nêrîna Dem Partiyê hinekî gorî van esasan e. Belê. Swat îro di çapemeniyê de behsa vê yekê dikirin. Pêvajoya aştiyê ku pêş da diçi li rojava jî hikûmeta Sûriyê gav avêtin. Îro gelek tişt mesela li vû tevgerek li wê derêje bû li ser zanîngeha, li ser tayînkirina mudûran weke kaymakamman, bi cihkirina wan lezgînî mesela ev hate gotin behsa deriyê Nusêbînê tê kir. Mesela îro ew eşkere kir. Hikûmetê eşkere kir ku dawiye salê da wê ve bikin. Ev pêvajoya aştiyê li ser Îranê wê bandoreke çawa bike? Li ser Kurdên wê derê mafên gelê Kurd wê çi bandorê bikibite? Ya aras her peşketinekî li kîja perçît bibire be her peşketinekî her kirinekî her bi destxistina mafekî ew jî bike. Bawakî erenî ew parçe elbette ki o yani ev ji bûna ew jî destên hem destên Kurdan xurt dike û ji aliyekî ve jî ji bûna metingerên Kurdan din jî dibe mînak yani watî ku li aliyekî din bibîne tiştekî mafekî an bêjin polîtîkayekî aliyên demokrasî ve aliyên mafdayînê ve ji bûna Kurda tê kirin zanin ku ew civaka wan da jî bandor çepe û Kurdên wan jî dawa wan mafa bikin yani bi taybetî jî demek ki derece politika ku em bêjin Türkiye dimeşîne ji xwe ev e yani em zanin yani mesela statüya Başûrê Kurdistanê demek ki derece statüye ke fermî heye amma kavzagonî heye ji ber wî hewa jî Türkiye her di nava fikarê da bû yani sebebê ku em bêjin Türkiye ew qasa di navberê da dimîne ji aliyê têkilî em bêjim demek ki hêza Kurdên Rojavara jî têkilî danî û Başûra Roja ew kira
roja rojdan bejin Türkiye bu ara evketke tekliye Türkiye heye sebep eve yani duhaze hatta ni kuj desti be evke ve dere deskeftin perçe dinci be hükümetin navendiğin ve dere va ba alikariya wan evku bike tengav bike jbuna kul luji tesir neke lu kurde nava wiji tesir neke yani çi deskefti yani eviye taqaza yani lu kur çi deskeftin kurda hebben kija perçe hebben ev taqaz le aliye dinci ev evku bike ev bandor bike eviye tişteki xwazaiye u jbuna rojlat ji bi havaya yani yani muhabbet mesela rojlat yani bername ekmeği demi beri da jez bavartkim baskır baskır yani emdikin nakin eknine mesela rojlat aras veki başur veki preskreken rojava veki başur nakeva rojava kurdin bigişti hamu gelek hamu kurda ma bu taybeti jez karım bejim nakeva kurdin bakur ev problem ki preskreken ki yani aras yani duy bername da jime got yani debeko evkbe yani jibere da yani Osmaniye vırva bejim tekliya başur şirini vırda be evkatandın ev tekli ev sinor heye muhtemelen jiberwi hava yani bçı yani diçi aslında brab ve yani KMZ'de tekliya Kurdin Bakuru Rojava ve Başur jiberi ve hinzede tere ev tekli jemej Osmaniye vırva te muhtemelen ev yani az busa evtkim ama serhildana da çundun hatın heye serhildana agiriye da çundun heye raste durda çun hatın heye ama bu kasi yine bu kasi Rojava ve Başur ve amnine yani embejin hatta sinor ev malbatên ku li başûrin û malbatê ku li Şemzînanê ne û li Çêlê ne yani li Şirnexê Cizîrê ne yani tekliya me dikare bêje hîn zêdetir e yani biqasî yani ew sînor ew ez dixwazim bereva jî viyan tiştekî bêjim Suat sînor 2015 da ez çûm Îranê li Mehebatê li Saqizê li wan dera ez geriyam nêzî 10 roja jî mam Kurdên rojhilat ne wek mesave senaryoya tu hat bêjî ya wisa nêzik nav mesela wa siyaseta Türkiye senaryo kad bêjim min tahmîne yani ev tahmin yani berva jî vê texmîna te bû mesela wan siyaseta Türkiye ew de şopînin ya Kurdan gelek germ dişopandin hemû daxuyanî hemû em bêjin piskirêkên bakur dizanîbûn dişopandin yek bi yek navê siyasetmedaran digotin û mesela hezkirinek jî li wê derê hebû ew çax ew jî em li hember wê li bakur em tiştekî nabînin yani ez bixweşî demek ki çûme çend meha jî mame yani ku tu ji min bipirsî hem aliyên çandî ve aliyên ziman ve aliyên nasnameya netewî ve lê xwedî derketin û asta wana ew ki çawa bêjim asta wana entelektüelî tu mizde ki ba min perçe herî xurt rojhilate yani yani ji wê wek huner wekî huner bi taybetî mesela sinemayê de falan gelekî pêşketîne yani ji wan aliye ve em zanin yani ew hişmendiya netewî ji her sê perçan beriye her sin parça lo rojhilat em dikarin bêjin dest pê kiriye yani di serdema çawa bêjin serdema modern da yani ku netew dewlet dertên ji wê serdemê tu mezeb ki tevgera herî çalak rojhilat yani mesela komara Mehebatê li ber çawa rast yani ji wê alî ve ew tiştî ku tu bêjî ez tevlî te bim lê mixabin yani ew ne bûya neva Kurdê me bakur da ne bûya wayda yani biqasî ku em rojava yani teklî me rojane de jî wisa yani تذكري بيني هاري شناقي هاري اوكي هاري اوكي راست بس مالباتين خوي دوهوكي بكن زانم اي خوي زهوي بكن تشي نسبينه بس اوكا خوي حوالي خوي ناس خوي تكني خوي قامشلوي بكن هاري برسوسي قالا كوباني بكن لي اما ها جبنا اوكي توي نابيني يعني تشي جيوري تبقاسي كون بيجن قالا بس تكلين باشور تكرم بس تكلين أو كنايكرم مخابن يعني روهلات نايكرم يعني شو اللي فقالسيه كي يعني أذ بتهيبتيش بامن قال لك جرين بو أنا ها برز يوسف شاني زمان يعني في هفته أم بيجن جيفينا دم بارتي أو كوما مجلسه كو أو جيفين بو روجافا سركة كوجبر روجلات بو قال لك جرين بو يعني أم كردن باكور
ام کردم باکور براست نها با آمن جهرسن پرچاجی بیتر جهرسن پرچاج جبونا اوکی جد بجم جبونا باکور جد بجم جبونا باکور جد بجم بلکه هجمار مزنا کردان لوی بشی لفر ومسألة وكجه يعني مسألة دياسبورا جه يعني لحول قنصلصلغة إيران هي لتركيا قنصلصلغة إيران هي للدياسبورا الحمو ولاتين أوروبا اوكي وانا هنا يعني حتاني انا بامن جرا كردا بتايبه تيجي مجارين اوكي دا مجارين اعدام دا جرا كرد حمول لسربيا بنا لبروان قنصلصخانه نوبت بهاتنا جرتن يعني او تشتكو انا هال ايراني لإيران دقومات نافا السر كردا تكرن ويعني إيران لأوكي ناسكنا لكرد نافا خوشي ناسكنا إيرش باشور جيتك يعني تاني السر بارجهين بارتين روجلاتنا هروج مشكلة يعني لأوكي سازين والدفرين باشور ريدابريا باشور ده الورجي دخا يعني تاني نا اوكي نبارجهين بارتين اوكينا پارتین روزنات هر دو گردار خه جویالی و وجگو یعنی براستی اوکی که قلسیه که ایرو بود دو باز باورد کم سرکوزیر عراق علی زیدی سردان ایرانی کر ام بجن او لور چه بینی خاش کرن به تایبتی جه ایرش نوکه ایرش ایرانی اکو ایرش عراق که سر حرما باشوری کردستانی که او هوالبند دویده کنی يعني او چه خبردان چه بینی خاش کرن یا او ایرش بین روجا و نه روجا و ام نزان يعني حتى انا بقص كازانه تو داخويانيه كي ناتي كرن جرا او بفا براستي دروجه و كردا دا يعني انا ها روج قدا هري شر قدا هري كو جرمه روجلات و جبروي هواجي جرا دروجه و هر سي پرچه كردستان و بتايبتي مثلا دياسبورا گلكي گرينگا جبنا خو پشاندان و پروتستوین برزدار هوریتان جد خوازم جوی دری بردوام بکم مازوم عبدیجی داخویانه که هشکتا گو اون نکارن گل کرد قتل بکن و بکجن ده مثلا روجاوا دا مدید کو کرد همو جهان رابون سرپیا نه مثلا 200 هفته که دا نه پیشمرگی کوملا زحمت کشان هاته کشتن پشتا 8 کسی روزکشون دا هاته بریندار کرن مثلا بدنگیه که gelek qels heye yani ev bêdengî mesela ji bo ku neh Kurd yan jî em bêjin 20 Kurd bi tevahî di du rojan da bi êrişên Îranê birîndar dibûn û tên kuştin mesela bi saziyê me na ku ji bo gelek tiştên ku li gor vê rewşê siviktir daxuyaniya didin xwe pêşandanan çê dikin her wisa diaspora mesela ji bo ku neh Kurd hatine kuştin ma divê daha êdî hincetek çawa hebe ku Kurd werin ba hev û dengê xwe li cîhanê belav kin ev bêdengiya me jî viyan mezin dike ne wisa yani bêdengiyeke xirab heye yani ez yekî viya bêjim belkî rojevê de hinda bûye jî belkî çalakiyek biçûk bû lêbelê platforma Yekîtiya Jinên Kurd di rojberê roja sêşemê çûn sînora Îranê li navçeya Sarayê daxuyanek dan nêzîkî em bêjin pêncî hebjin û platforma Yekîtiya Jinan bi gelemperî hemû saziyên her wekî din jinên hatine ba hevdine li wir daxuyanî dan li wir jî dîsa banga Yekîtiyê bi rastî jî kirin ama viya hem medşape medya minak mev tiştan ne dit demek ki jiberku vakti çalakîn dik ve jiberku ez anaka em bêjim gelemperî li rojlat û şerê İran û Tirkiye em bêjim rojava Tirkiye anaka wekî de cudatir ji bo mesela Kurd meselên din cudatir tên xeberdan yani pêvajo çi halî de zagonê bêguhartin neguhartin ya jî statuya Birêz Öcalanê çi bibe divê hêlê de em baweriya me bi devletê heyetine ya jî çi derkeve hinkî rojev anaka li Tirkiye ya jî li Kurdên Bakur de anaka ev e divê hêlê de dimeşe lêbelê rast e ji bo rojlata Kurdistan yani jî li Îranê gelemperî çi diqewime zêdetir dibe em bala xwe bikişîn li ser vir yani em
هنا نو در بس مثلا ماسا منی وقتی چه بو وقتی همو دنیای چا دنگ و دا چا ام خودی ابو تجربه که گلک مزنن آره. یعنی سرهلدانا هری مزنا ایرانی کردان پیکانی و همو جهان بلاو بو یعنی نو کرده کو جن لجهان یک مروه کو جن جیان آزادی نبیستی تونه یعنی هر کسی بیست جبوی yani raya geçti jbo vi şere ku ana kad qawme çava çava dibejim pozisyonek çava bistine belki dve hele de mejiye embejin saziyan da belki nakokiye yani heneki hina dibejin şu kadar şere drej bidome ya ev şere çekdari دناف هشي خدا جي او دفكرين يعني انا ك ميوانه مجي ام جي دينزون ام بيجن ليراني ديكتاتوري هي اما لهلا دجي ناخوازه اليكاري امريكا وقت برتك نشان ده مثلا شرع ایرانی ده وقتی برتکی خو نشان ده ناخوازه ده اليكاري ابد جي خياب که دوه هله ده جي yani دوه شرع ده ام چه دخوازن yani şaran da vardı be ya. Beji ya tvi ali ya tvi ali. Beli. Dve hele de dinav raya geçti de beji ya siyasete kurda bir gelen peri ev ki de ali teorik de gotin heye ama ali hem çalaki hem livbazi hem je rehisti bu ne de ez bejim net bu ne dve hele de tneye. Em çi duxazın aslında paradigmaya ku em bejin tekoşine kurt eve yani nav gelen de tifakdayın, nav gelen de rexistin, nav gelen de hatına bahevdi. O ev mesela netev devletan çitteyine seri müravahiye ya nişandı da aslında. Hem kare balet ve hele de bikşine hem kapitalist modernite çukara disa riyeki çava avadke o çitteyine seri gelen ve bale ve hele de bikşine. Ama ev lüzede bikim. Yani dve çi bikin mirov behsa wê jî bik yani mesela li Bakurê Kurdistanê sazî, dezgeh, siyaset ji bo mesela direwşek wisa da divê çi bikin mirov yan xal bi xal bêjin ku belkî ev kemanî bê dîtin di karesatek din da gel karibı rabı ser piya û bertekê xwe nîşan bide. Yani nekaşiya nakokiya herî mezin ev yani şaran da wek min got ya de alî hene. Wextê divî alî ew dikî şermezar dikî divê de aliyê din de tê xuya kirin yani de aliyê din ne puan tê nîsandin. Naxwazin divê tekiliye de bêjin ew kê heye şolî bûnek heye. Divê hele de hêzên Kurd ya jî hêzên em bêjin ek şer naxwazin divê hele de net bin karin hem çalakî hem jî bo gel jî rêyek bidin nîşanda. Tu dixwazî vê bêjî yani wexta ku Kurd İranê şermezar bikin dibin aliyê Amerîkayê tu tiştekî wisa dixwazî bêjî? Ez nabêjim raya geçtî. Raya geçtî bi rengî nêzik dibe. Ew nêzik dibe. Tibikî nekî jî sanki ki li alîkî tê nivîsandin. Yani wextê te politikaya ABD jî nerazî bûde tibêjî li wir dîktatoriyê bira dîktatorî berdewam bike. Wek yani ez tenê ya divê hele de dinirxînim. Nêrîne sedîsed ev nabêjim ama dixwezaya şeran de jî tiştekî wisa heye. Belê. Rêzar Yusuf dixwazim vê ji we pirsim. Niha ev êrişana êrişên li ser Başûrê Kurdistanê statûya Başûrê Kurdistanê jî didin nîqaş kirin. Yani her roj êriş li ser wê hene her wisa İran bi wan wekîlên xwe na bi heştê şaibî êrişî ser Başûrê Kurdistanê dike û dema ku mirov yani ne wek Kurdekî jî mirov wek ji gelekî din jî ji Afrikayê lê binêre tu dibînî ku rojê hema rojê ser rojê ra êriş tê nekirin heta niha hejmara êrişan hezarî derbas kiriye ku Başûrê Kurdistanê ji viyan ra çarekî nebîne ev tişta ku tedî piştî Barak Omara çû hewlerê û behsa dewletên navendî dike ev bêtir gumanê wê neyne ser statûya Başûrê Kurdistanê. Tom Barak belê. Evet. Niha ev piştî êrişa heftê Ekimê ya li İsraîl piştî wî ew yani eweke li rojhilata navîn guherandineke pir mezin dest pê kir. Yani
pergale nuva avatkin. U İran vak imparatoriye ki gihişti bu Amman'ı, Yemen'i, haya Lübnan'ı İsrail 4-5 kere bu Rojlata navi xısıb nav desteği xwane ki usab. بله Jan havan gam be pergale belakin, pergale İran'ı. هنکی جی بلاو کرن Çen belav kirinci yani tamcı yani xılaz ne biyeli geleceğe bela yani Suriye nema Lübnan birneke kurxar naha ser Irak içintin yani lwer haçlı şabı ve tasfiye yapken ser İran eci dıxabitin lewra ton barak yani kesayeteke taybete yani ev teçak bu ev go em nahilen idi em xwazin yek keseke be devleteki de yek yani em bi yekî tenê re biaxivin em bi wî re karê xwe bikin yani ji bo wî ev mesela wek Kurdistana başûr yani statûyê wisa naxwazin wisa dixuye yani hinekî dijî wan statûyan e naxwazin wek rêxistinê wek PKK jî bimînin yani hani tiştekî wisa heye çawa dibêjin vê rêyê tîcaretê jî vebin çend hev yani ji bo ew wan jî ewlekariyan yani ji bo ew ticaret xweş bibe li hem li aliyê Azerbaycanê yani ew mesela Azerbaycanê Ermenistanê jî girêda wî tiştiye yani vê wir jî rêyekî vekin ev dibêjin rê enerjiyê yani نها جی کندا و برو بسر سوریه را بوریه که دنا پترول جی یا نفته جی تی چیکرن در باسی بحر سپید کن ev yeka jî heye yani. Ew yeka jî heye yani belli ye yani weka Skype-î hebû yani ev planeke din jî heye yani ev plan e plan her roj pêş diçe di ew navenda vê planê de jî Kurd hene dîsa. İja wek sed sal berê nikarin Kurda tune bikin, nikarin inkar bikin. Lê dixwazin yani ew bikin, bêdeng bikin. Ji bo wî jî xebatê wan jî hene yani İsrail dixwast şerekî derxe ez wisa difikirim yani hani navbera Arab û Kurda Arab Kurd û Türka yani ew daha kerê İsrailî dat wisa yani vê siyasetê de dibim İsrail hinekî ji ew ê ji Amerîkayê cudatir dibe. Yani ew planê wan ne wek hevin lê İsrail zêdetir gorî Amerîkayê niha diçe. û Amerîka eweke pergaleke nû dixwaze, statûkeke nû dixwaze, ji wî statûkoyê de jî tenê ew başkana dixwaze yani Serokwezîrê bihêz. Yani İngiltere Ahmed Şara amade kir, wan jî qebûl kir. Yani niha ji bo İranê jî fikrekî wan heye, ji bo yani Trump dibêje em ê yekî baş bîne serê wir. Yani dixwazin wisa bir her tişt zelal be. Bira rê vekirî be, bira ew ticaret were kirin, ew şirketê wanê petrolê wanê yê madenê ew tev bixebtin. Li vir jî tune kokî dernekevin yani bira Kurd jî ew ne serê ranekin, bira ew jî aciz nebin. Yani ew wisa tev digerin yani vê qasê yani ew aliyê İranê va Kurd hinekî yani bêhêzin wek du sal berênîn îja ji bo wî statûya başûr jî tehlikeli rast e yani hani eva anha heya du sala heya Trump neçe her tişt ne zelale belki yani statû her jî wisa jî dibe yani ev naham çav berê digotin Kondratiyev araları digotin yani em niha Arefê dan vê Arefê gerek Kurd bi alîkî yani yani ew derbaskin bihêz derbaskin yani 3 sal şunda gerek em ne bela bin yani ve wî çaxê ez texmîn dikim ewa sistema Amerîkayê pergala wir guherî ve bêje Trump zaf bela kir em ê niha berhev kin carekedin em carekedin çêk yani vê carekedin were çêkirin niha Trump bela dike ew ê dîsa bi heva girêdin ja wexta ku ew girêdan çêbû gerek Kurd her çar parça dîsa ser pê xwe bin başûr jî nav da yani çawa hûn dibêjin Rojhilat jî yani parçeke pir girîng e wira İranê erê yani Kurdistaneke piçûk ava kir yani İranê tucar Kurd inkar nekir lê piçûk nas kir yani hem wisa ew bi wek özne nedît
Niha Janaha jî Reza Yusuf niha behsa vê yekê ji tê kirin dibêjin ber ve sînor ve İran gelek hêzên xwe ber ve sînor ve dişemtîne. Yani ber ve sînor te ber ve Kurdan ve tê. Yani ku ev şerê niha navbera Amerîkayê wê da piçekî sar bibe gumana êrişeke mezin jî li ser hêzên Kurdan jî li ser gelê Kurd bi taybetî jî heye. Behsa vê yekê ji tê kirin. yani yani az tahmin ki ev bakın yani web kemne kemina İsrail'e yani İsrail istek kaza zaten ha Kürt çıma Trump şu an aciz bu çıma İsrail şu an aciz bu yani neket ne bir şey yani ne gotun ame bibne leşkeri var yani dure bir şey bu İran pişti şer icavare serperda yani web kemina zaten İsrail duhaza navbera Faris u Kürt'a yani bira gelin rojlata nav tev beher şerb ki bira tev her bukujin و اوی وان انرژیان تف به هر هره یعنی دجمنتیه نها که او ورا براتیک ورا آباکرین دموکراسی چه به آشتی پیش که به یعنی نگوری اوی اسرائیل وان دولتی دنه یعنی اوقاس ایران ده یا دجی اسرائیل ما یعنی کتیشتک ساب که به که اوی کمینی لی او تلیکش هی اف مروفنه کی یعنی دیروکی دا قتلام مزن کردن yani Kasım Lo bigre haya Kasım Muhammed yani ev kemin ev tiştin xrab suikasta peşenge Kurd kuştun rasta. yani ev siyasete qirêj wanda heye li em yani gumana mawat şefsanekin ka bibe yani ve rengi ve kari biguhara yani belki şerek naxoyi de kebe yani devlet edin sacareken tevbin li az tahmin nakim tişteküsa yani mezin serpirda yani evke xatiyameke ev çebke yani ev henekici ev nişi çavat cinin yani ev zanınci ku ev kemna başurda ve serivan tişteki dinu vare li nihayet denerim aburiyanj gele bela bu yani hangi kesti ben İran tişte hat falan li derbek ezab giran xwar. İran tek çuyi yani duvarı abori da tek çuyi yani o eşkere yani ne kadar navi peyda bakın. Rasta yani 7 sala 1. sala ne kadar rast kin ve halida. Jaj boyu az tahmin nakim sa o yani qarqrineki bu avaz bu kurda av çepkin. Baş spas. Suat ez xazım veşte pırsım. Naha şer 12 rojan ku 2025 da Haziran da dest pekir. İsrail da dest pekirin. Pişti ve du roje davin Amerika tevle bu erişi İran ekir. Le tişta balkeş ev ku pişti lehevkirina Trump u ev agirbesta denavbera Amerika u İran'e da naha İsrail sekini jiber çi sekini gelo? Yani bağımın yani İsrail erişnak. Yani em bejin em baş Yani nizan ev İsrail Trump da sekini. beji bi sekinin yani bu xu Yani sekin ez bu xo evkek nabinim yani seknandına ki usta ere gotun te gotun ama yani tu kes ev kes ko dibin İsrail sekiniye evk dibinin yani dibinin ko em bejin balafren evke İsrail'e o muşeken evke İsrail'e kunel havane. Yani ev tiştana nay ve şartın yani demek ki ev çebe tuzani yani ev siyaseta navnetevi tu nikari viyan veşir yani İsrail eriş bike eriş dike. Vi kare behavra dikin yani vi kare behavra dikin yani vi kare behavra dikin tu şüphetine diba anaha em bejin ali jehne yani az vakti kutub vi hava binirxini yani ejid kar mineki bersvek bidim ama ev bersu para ev kakuvetine yani yani hatta İsrail jbur balafrgah ve jbur radbin diçin li Tahran'ı dikin jdel vayva jkenda ve liser evke liser keştin balafra raba dexe ki hin alin mesrefe ve hin ektirnine hin guncatirnine. Naha tişteki eşkere ku İsrail tevli vişeri naha nabi yani eşkere eva. Efte kabul kirin. Na vi havayı vakti kan bejna mesela milleti tevli hepkin yani veki ku İsrail vur sekiniye o qatta hevkariye ve Amerika'tına yani naha sekiniye. Naha sekini. Mesela yani çağ aslında sekiniye. Ev şiroveş tekirin. Mesela hinek dibejin ku
Ya bağımın ne İsrail sekiniye? İsrail ji erişin Bağımın ne sekiniye? erişin İran'ı bezar bu. Bağımın ne sekiniye? Yani bağımın ne sekiniye? Yani İsrail ne sekiniye? Yani disa mesela istihbaratı da behevranın mesela lojistik da behevran mesela karbeşiye behevran yani Amerika ve Anaha divi çendeki de bile ki ebil İran'ı evi jil aliyedin evi Lübnan'ı evi Lübnan'ı yani Lübnan ji İran'ı Hizbullah ji İran'ı yani Haçlı Şabi ji İran'ı Yemen ji İran'ı yani tu vati kutu beji na lurnahe yani veki ko ka dnabera amejin İran ve İsrail da efkariye ki na tişte kusatına yani vati ko merv bi zamane ki takaz tu beji wala İsrail ana nedvi şerri da yani amejin evkekte imajek kusay veçe ve nirinek bu hava veçe na tişte kusatına yani vişer بهف دست بکنن بهف را دکن و هجاجی هماهنگی کن راست قادجی خویاه و لوکیجی خویاه یعنی ام بجم واری دیپلماسی واس سیاست و داخویانی دا جت مزد کی تو پروبلم کیتنه yani İran عالیه کی İsrail عالیه کی mesela ve ülkeye mesela ve Lübnan'a hatta İrişe ülkejit ki yani karım bejin çencara İrişe Suriye jikr yani mesela Durziyaji o mesela kan bejin heza xo İsrail Tu behsa dema berit ki. Na vandamada yani van nezada disa bu havayı bu yani oknine yani estevle bir rengi yani ez doxazım bejim ez icraya geçti de shopinim ve tişte bejin yek de beji İsrail jber erişin İran'ı bezar bu ku ev parastina tedi digo kubbeya haseni u nizam çibu قلقلی بو و بیزار بود دبیجه ج امریکای را دناوا لهفکرینی که دا دبیجه نها ام تبلی نابن. دنا آنها چندکی برای سالفر برنامه چی؟ نه یا دویمی جه دخوازم از بردام بکم دقیقی یادن جی دبیجه که نها شخو ام به لبنانی را ام به حزب الله را مجول بونه ام دناوا وی شهری دانه حوجه ناکه نها پیدوی به اسرائیل تنکو اوجی ایرشی ایرانه بکن به وی رنگی شروه هنه yani استبدوان شروه نابم yani İran'ı gol hemberi İrişa ko hemberi Haçlı Şabi و Yemen'i و Lübnan'ı ve azbeki İrişa hemberi xo kabul tıkım o da ko agirbest ko hat çekran bir proje berdavam kır dene meçendeki beri disalver disam ev müjarmeni kaç tıkır yani agirbest hat bu evkirin, hat bu ilan kirin, peyman hat bu imza kirin, herkesi dugo İran'ı serkeftine ki mazlum mı destxis ne olsa, bu hoji disa raya geçti bu ya havayı dugo, yani raya geçti hem diye okupken raya maya geçti çavkani mi mıhabın çavkaniyin Türkiye'ne yani, o propaganda ko Türkiye'de lübün ülteci bandort ki yani aras eve yani, tu medya Türkiye mezhebi ki şol Amerika ne mab, İsrail ne mab. Başı berevaj yiyor tişkişte pırsım. İran çima erişi İsrail nakı? Ka tuzani nakı yani nakı yani vana tedi şerrin edi dijitalın her tiştik. Tamam buna bir deroje mesela de öke da qade da yani cana ha strateji taktik strateji ne beji taktik ete guartın yani. Belki ama ha beter erişe öket kenarsa. Katar'daki, Başur'daki, Kuveyt'deki, Amman'daki. Ana yani az bu biviyame yani az gavadın Yusuf ji bu tişteki go az babar ninum ki İran öke. İran اوقاسجی دوی پیواژوی دا ایریش اوکیب که ایریش کرداب که و قتلام که وکی حلب چه و وکی انفال که صدام اوقاسا تنگاف بکربو تشتکی کو بیا وی بکه و از ندوی باوری دامه یعنی کو گر yani mesela tüzmün bu proses kan hatta خود بجم yani elbette ki desime da tu danayetine tu veritine yani ku piçeki aklı devlete İran'ı hebuna irişe ne velatin kendavi dikir ne irişe kurda dikir çima اوقاسا برaya xufret ke yani kare akla yani. Yani o iddiaya ku jbuna o kete gotin. Jbuna İsrail'e ku ambejin hamur radar nim bijin gelek radarin İsrail'e kiriye ve ki ajan xo, kiriye ve ki mrove xo. Yani o tine biro merva. Yani yekitiya Araba da yani da yani goteyi bes ji İran'a go yani. Tu her roj yani gotin dahi irişe
یەکتی عربە داخویانی دا yani هێژە دۆ داخویانی دا گۆ هەر ئیریش mehek berêjî şermezar kirin İran. شرمەزار کە ئانا Türkiye حدیثە jî di nava wê داخویانی dabû. Türkiye jî di nava wê. Türkiye گۆ ئیریشا کو ئەوێ لە هەمبەرێ شەرمەزار وڵاتێک عرب بێکردن ئەمێ لە هەمبەرێ هەموو وڵاتێن عرب ئەو بکەن yani ئەو ئیرانە کو ئەم دەبێژن دەولەتە کوورە و وارێ دیپلۆماسی دا ژیرە yani ev kirin yani هیچی مروا قبول ناکە بڕاستی yani tu çi dixwazî sê Kurdên evkin penaberên yani meriv nekare bêje şervanin jî yani a rast yani çünkü li Azyêne yani a rastêne şer jî nakin hala Azyê rastêne kampê wan diyarin bêtir jî di binên kontrola netewîn yekbûyîn de her roj êrişê wir dikî ji hezarî ew bername me ku çêkiribû wê çaxê me qeleh Tu cebaqan jî enî wek te got gohun çi dixwazin ji Kurda? Yani karî aqlane nîne yani. Yani ew tîne bîra min a rast ew ê ku ew êrişê wê derê dikin ew reyadarên Îranê ew baregehên Îranê ku jê tê kirin ji bilê ku ew kes ew ke xizmeta dewleta Amerîka û İsraîlê dikin ku ajanên İsraîlê ne ji bilî wî tu tiştekî nayê bîra min yana tu ji aliyên ew kî va yani tu aliyên leşkerî va mêze bikî aliyên sahayê mêze bikî yani ew êrişên rastaqîn nînin yani ew êriş nel gora berjewendîne ew kene nel gora berjewendînê Îranê ne İran her çiqat çi bera xwe فرح dike yani. Li aliyekê İranê şerê xwe li kur kir li rojhilata nevîn ew ka hîlala ku dibêjin hîlala şîî bêtir em bêjin xul wê derê kir yani şer pêşî nava xwe da kir bi Kurda ra kir bi Belûca ra kir bi Malîfa ra kir zora anî rojhilata navîn aniha bi kendava ew kêva bi kendava Hürmüzê va tişkî bipirsim yani gerçekten devleta İranê İran'a devleta İranê bi sedî sed dixwaze devleta İsraîlê ji holê rake. Ez nebawerim. Yani İranî bi xwe jî nebawerin. Yani İranî gelê İranî bi xwe jî nebawerin yani. û ana jî şer kir de şerekê ew kê. Şerekî navxweyî kir şerekî heremî ana jî kir şerekî navnetewî bi ew kê va bi girtina kendavê va. Yani ev kirin kirê berjewendîn kî te yani bi kirê berjewendîn Îranê te tu problema navxweyî tu li ew kê belat kî li hemû rojhilata navîn li herêmê belat kî tu ana jî nasekinî tu li hemû cîhanê belav dikî. İran Hürmüzê weke çek bikartin ya ji ber ku destê çeka herî bi bandor ew yani destê wê da wekî bi kêrê wê nayê na bi kêrê wê hat Amerîka mecbûrî agirbest tê kir bi kêrê wê hat dünya hemû mecbûr ma ku ama devlet ana kaşxwara ew petrola ku di kendavê ra derbas dibe sedî heştê wê diçe Çînê Çîn hat tengav kirin derdê Amerîka nîne Amerîka petrola Amerîka cîhanê tu zanî ji hefteyê petrola Amerîka têra Amerîka û ser Amerîka dike ihtiyaciya pêdiviya Amerîka bi petrola rojhilata navîn tune yani. Baş petrola cîhanê ji heftê dolarî çû $130 niha jî wisa ye. Wega din pirsekî kir. We got çima Amerîka tenê ew kê ji şer dike û ji bûne. Mesele ew e yani Amerîka bûye hewayî bû ew kê yani jandarmayê cîhanê. Bu ê cîhanê yani ew kir hakimiyeta erê yani Rusyayê bi destê Ukrayna yekcar bi taybetî jî piştîn civîna NATOyê yekcar tengav kirin û Çînê jî teslîm girtin tu ji min bipirsî Çînê aniha teslîm girtine yani. Çîn çünkü petrola ku ji kendavê dertê sedî heştê wê diçe Çîn ji aliyên enerjî ve sedî sed muhtacê dervaye yani wekî Amerîka nîne yani Amerîka yek gramekî sed sala petrol ji ew kê neçe ji rojhilata navîn neçe Amerîka ji Venezuelayê neçe Amerîka petrola Amerîka têra wê û sertêra wê dike yani. Doktor dixwazim vê bipirsim yani ya me hişyarî li vê dera em ji raya giştî ra ji hemû raya giştiya Kurdan ra em va hişyarîna dikin. Mesela karesatê herî mezin weke Enfalê weke Helepçeyê di dema şerê germê navbera İran û Iraqê da pêk hat. Niha jî rewşeke wisayê ne ku em dibêjin İranê êrişî Kurdan bike wê hemiya ji ortê rake biqelîne hêza wê heytun lê gelê Kurd lazim e hişyariya xwe biparêze ne wisa yani mesele ne ew ki yani İranê êriş bike neke ev yekitiya xwe hem ji boî dîplomasiyê hem ji boî leşkerî hem ji boî em bêjin çandî hunerî di her warî da ne wisa rast e. Amsta yani ev
gelê Kurd ji bo hene ewa dewleta yani ji bo Seddam jî sabû ji bo çaxî İranî jî sabû wek ew bû yani kesê ku karî bikû jî lê tu suçdarî ne serte yani niha jî sane yani kuştina Kurda helal eş Hemû bû Evet. devletler ji bo her tim yani her tim ev tehlike heye yani ji bo Kurda gerem yani em bixwe hêza xwe em bixwe ne û çend dostê me ne ew hêz ew hişmendî gere her tim hebe yani hêza me en zêde jî gere rêxistina naxweyî yani em yekîtîkî ava bikin û hêca Nizar Suat ku bawerim yani balyozxaneyê Îranê mesela qe neçûne pêşiya li wan dere ew qasî Kurd hatin kuştin rast e gere em biçûna yani gere Çima naçin gelo? yani tiştê wisa ولا او çuma kenebiye nizam yani eji rezdar bu eji bu fikriyim yani bu çuma azme eji ne çuma mekak ne kesi çu le gerem çuna yani havca bu am çencara dehan cara bu çuna yani tişte usa gerem bikin yani gel Kurd ava yani çava bejim be xoi de bejin yani erem xayki na gerin le yani aliye sistema pergela cihani da usa te nafkirin لي ام خير خستنن حركت مهنه او اساسيه مهنه ام عالی حشمندی politik و پیشکتینه yani az چند هف سریلانکا وان دراجمن کس ناس کردن کرد پیشیانش yani اوج به دولتن اول لی گرم خرتر بن مجبور yani devleti devdore me hammi اون خونخارن yani kutu çadı beji yani ev qarkirin her tim nezime bu nahaji az dibim yani henek dibim Kurd gele behezin nawala em yani avake vakteki nazik da derbastım yani heneki em çava bejin yani Trump'a Putin'e ev İran'e yani Netanyahu'ya em nava tabadanın canavaradan yani so vakti çava gramşit beje vakti wana Vakta hovan rast. Gelek vaka Kurd geleki vaka gelek Kurd yani gele zedetir be serpiya be zedetir çavê xwe veke zedetir dostê xwe va temas bike yani hafta çûyî kesekî Kurd Amerîka hatibû li Enqereyê me bûra axivî yani gol dostê me Amerîkayê mesela hem aliyê demokrat wan dewna demokrat û cumhuriyetçî ne وانا اواخه بس اليكاريا بس كردا شانديه يعني وسا تستيوسا شنه يعني Çima gelo Ali çima? Amerika Ali Avrupa Çi guherî demokrat alî karî birîn? dine yani usad bijin be hun Kurd Ali İsrail etkin ev naha ura antipatike İsrail çebiye ev çepkere Amerikayıcı ye Avrupayıcı tabi hun nezi Amerika ne nezi İsrail ne yani tiştakusa çebiye propaganda usa belavruye jaj bu yani ki ev deste Kurdacı ev biye yani zayıf biye yani gere ev xabat şu verekir caraketin yani diaspora ile devleti yek bu hem ev xabat verekirin hem ji xabata yekitiya Kurdan u rexistini verekirin kuta çavago yani terika kırkırını her tim naji çavago vaktek nazik ya yani zedetir. Belê spas. Rêzdar Hülya niha ember ve dawiyetin çend deqîmeyê dawiyê mane nêzî hef heşt deqîya em behsa vê yekê bikin. Diplomasiya Kurda di demê herî teng da me dît ku encam girt yani mesela di dema Helepçeyê da Kurd rabûn serpiya. Di dema Rojava da bêtir yani hemû Kurd heman bêjin Kurdê hemû cîhanê rabûn serpiya. û diplomasiyek xurt jî hate meşandin. Yani mesela Başûrê Kurdistanê rêveberê wê na bi hemû cîhanê ra têkilî danîn. Kurdê diasporayê mesela divê da herî zêde wisa tê pênasekirin Kurdên diasporayê rabûn yani li Amerîkayê li Kanadayê di binê sifrê da nizanim 30 dereceyê da 20 dereceyê de rabûn serpiya û dünya hejandin. Mesela divan mijaran da ma enerjiya me tenê ji bo yek em bêjin karesatekî. Kurd mesela divan mijaran da Kurdên Bakur jî diplomasiya xwe
لا آنقره به همو دولتان را دمشینن yani çima em viyan nikarin xurt bikin. Yani ve mesele de çareseri diplomasi eveke. Yani gaveke tene. Yani rast beş de hela diplomasiye de ve tekili hertime be. Anaka mesela haval kalkır. Pişti mesela Rojava pişti her kus sereldana. Anaka imaja me buye un hevale İsrail'in. Mesela bana belki ev imaj, ev xabat ser diplomasiye, ser tekiliğin vekilin ne tevan yaci rexstinin navna tevide tekiliyete çava meşe. Belki vanaya ama işte her girin gerek berçav vendanekin. Paradigmaya kume ani mesela ana kamlı fotoğraf edinaren em qala şardıkın em qala em dibeci kuştunu bala ferge onu zanım çi em bir fotoğraf em bir tablo edin. Çareseri jvi derketna jvi fotoğrafı çiye. Yani jvi pergali çiye. Ve em dvi servi dem ki serif beşinin. Yani rexistim bun tekili tene mesela ne tene ne ser ne tevakı yani tenin mesela gavako kovara demokratik ya yekitiya hatına bahevde demokratik ya vekidi em kala yekitiya vekidin gelen radikin cana antipatik texuya dikirin le çareseri eve yani İran'ı anaka geli kurt tene xabi pareze xari xistin bike rasta hezeki deve hebe hezek tene çekdarici ternake demekte edi çekdarici teret hnek tiştannake deve hele de Rojava me ev yeka dit yani mesela behezbun em behezbun behamu hezbuna me tera menekir yani den embejin le Türkiye'ci anaka tabloya ku em nirxan diye maniye ve hele em le rojlata navinde de nav çar netev devletan da geleki be ali nüfusedeki geleki mezinin ve kalkır diaspora dünyaya belavi le her derece Kürdiye lebeli anaka embejin çareseri na gerek devletik meçev ve devletik nav Kürda çev ve eme divan teşkalan divan meşkalan da eme xalas bibin via riyam rasti mekir ku evyaji ne xalas bunameye dve hele de ji berku şeri heri mezin no hal ban netev devletan yani İran'ı jiboji hertem em rexistim buna xwe nav gel de zede kirin hem xwesteka aşitiye beli em şer naxwazin em aşitiye dixwazin ama le haliye de ji şer na haliye de ji şer cihane de vakti le her şekli ji temeşandın dve hele de ji heza xwe zede kirin le beli dve tabloya da dve navan nekokiyan da derketin nav gelde de hemu gelen re rojlata navin de xaruji kurtine yani te anakal bakurji vakti Nigariya Kürdistan'ı haberdi ve ki de gelci yani Süryaniye em bejin Arap hene ya Türk hene em buan radijin Arap hene de nav gelen de em tekiliye xwe heza xwe u rexistin buna xwe çawa zedebkin dve divan nikaşanda divan em bejin liskanda divan politikayın navna tevi dimeşinin derketine vi dve ancak dve şekli be. Eri öcalanj bu ve yeke dve entegrasyona demokratik komarke demokratik dibe yani hemu gel baweri karibin teda xu hem wek nasname xu teda bibinin hem jî karibin xu ifade bikin û bigêjin mafê xu. Swat ember ve dawiyetin بقاسي دو دقائق تذكري جمرة بحث وكي بكي يعني درماني في يكتي شيء يعني مثلا مروف تمام ام بيجنا مخوبه باريزن ليكره ام ما في خجي بخازن يعني مثلا قال مالي روحلات چه دخوازه هيا مجي هي قالوا مثلا او چه دخوازن تاني ام بداخوياني بارتيا دزانن نو سي yani parti yani beri her tişte امزانن yani hiç çıtxwazın yani irohonin yani dve hemu parça Kurdistan ve iki bizanın mahabat ve amzanın da xwaza gele Kurd roşalat çiye yani em ya bassanın beri artık yani em ser evkin ser partiyan em bejin yani partiya evki kır yani
mesela xweseriya demokratîk kirin yani em bêjin daxwazek wan yani divê em vê ji bêjim em bêjin daxwazekî wan li Îranê daxwaza xweseriya demokratîk yani evkê wan da bûye heway heye yani em bêjin nava daxwazê wan da wî tiştê heye lê gel ji bûna vî heway yani demekî dirêj em zanin yani bi taybetê ev çend salê dawîn bi evkê bi sereldana jinjiyan azadiya Mahsa Emînî û virva yani em zanin gel li ser piye yani ne îro tenê de yani vî çend salê dawîn bi qasî rojava jî ji her sê perçê din jî mer dikare bêje li wir gel li ser piya biye yani bi taybetî ji vî sê çar salê dawîn dîsa mesela Rojhilat de watê ku êriş bibûne êrişê ku li ser rojava bûn li Helebê em zanin yani dîsa gelê Rojhilat dîsa li ser piya bû yani daxwazên gelê Kurd diyarin yani gelê derdora wan çi dijîn çawa dijîn xweyê çi mafane gelê Kurd jî wî dixwaze Rojhilata gelê me Rojhilat jî wî dixwaze gelê Faris gelê Ecem Ereb xweyê çi mafî bin ew ê Kurd jî xweyê wî mafî bûn daxwaza wî dikin ji wî jî ne kêmtir ne zêdetir hetanî aniha daxwaza tiştekî din nekirine yani. Belê Rêzar Yusuf em ê bi we biqedînin ez dixwazim vê tek baş niha ne li ser xetê Rêzar Yusuf ez dixwazim vê pirsim niha te behsa wî kir xweseriya demokratîk ev tiş mesela lewkê jî li Rojava jî pir li pêş bû yani 14 salan wek sîstemek jî li wêrê pêk hat niha li Îranê jî heman tiştê xwastin gelo piştî vê pêvajoya aştiyê ez dixwazim ji we bipirsim Rêzdar Hulya pêvajoya aştiyê mesela em bêjin gaveke wisa hat İran têk çû di hêzên wek hêzên bejayî Amerîka ket çû Tehranê û rejim hilweşand û Kurdan jî gotin em xweseriya demokratîk dixwazin piştî vê pêvajoya aştiyê Tirkiye ji vê yekê re bêje erê yan jî wê dîsa weke Rojava bi Îranê re hevkariyê bike li dij Kurdan wê senaryok çawa çê bibite? Yani devleta Türkiye gava ku anaka vî şeklê em dinerxînin yani pêvajo belkî gav bi şeklekî jî dimeşe zihniyeta devleta Türk li nêrîna Kurda natiye guartin. Yani ew salên ku meqal kir yani wextê ku çar devlet gelê Kurd hat perçekirin ne tenê devleta Türkiye, devleta İranê jî em bêje sîstema Iraqê jî sîstema Sûriye jî hîna nêrîna wan li ser gelê Kurd aynî ye. Yani mesela birêz jî qal kir ne Amerika ne jî sîstemê din anaka rêxistinbûna Kurd anaka vî şeklî ji xwe dîsa nerazî ne. Yani em dibêjin em şer naxwazin em dixwazin bi gelê ku bi hev re dijîn nava şîtiyê de Piskirekî xwe bawayê demokratîk çareser em çareser bikin mesela ev ya divê hêlê de jî nerazî ne dibêjin şer bikin yani nava de bira hertim şer hebe yani ez senaryoya ku wek got divê şeklî de Tirkiye sîstema Tirkiye jî devleta Tirkiye hîna bi rehetî bi dilrehetî ya ji dilê wî de were bira tamam bira mafê gelê Kurdê ku li Îranê dijîn li wir jiyana xwe berdewam dikin bira hemû mafê wan bê dayîn yani bi rehetiyê nebêje nebêje belê temaşevan hêja îro em me behsa şerê Îranê û Amerîkayê İsraîlê pêşketinên dawiyê belê me behsa wê yekê kir Rêzdar Yusuf li Anqerê beşdarî bernameya me bû Rêzdar Yusuf mala we ava spas ku heta vê gavê hûn bi me rabûn Spasxweş mamoste her hebin. Êval baş bo we belê me behsa Rojhilata navîn kir xetereyên ku li hember Kurdan gelê Kurd çi ye di pêşe rojê da kîjan senaryo têne axaftin ji Amerîkayê Rêzdar Azad tevlî me bû wî jî behsa Rojhilat bi taybetî kir û her wisa hevalê me li vê dera ez spasiya we jî dikim Rêzdar Hulya û Suat jî ev mijar yek bi yek me girtin dest û hêvîdarim we jî demeke xweş bi me re derbas kiribe hetaya hefteyeke din
bibînin dixweşiyê da êvar baş ji bo wê.